Ji bo jinan parastina herî mezin hevgirtina jinan e. Divê em Şoreşa Rojavayê xwedî derkevin. Em wek hunermendên jin Şoreşa Rojavayê silav dikin. Bijî berxwedana Rojava. Silav gelî dostên hêja. Wek hûn jî dizanin zêdetirî 10 sala şereke qirêj ê navnetewî li Sûriyê qewimî. Her çiqas çend rojê dawî ku li gelek deverên Sûriyê ev şer sekinî be jî, mixabin li Rojava yanî li Bakur Rojhilatê Sûriyê hîn jî ev şer û xetereya jiyanê nesekiniye. Zêdetirî 10 sala di nav şer de be jî me dît ku gelê Rojava di nav aştî, aramî û hevpariyê de dikare jiyanekê ava bike. Me şahidiya vî yekê kir. Niha jî ji bo ku em vî jiyana azad û hevpar biparêzin, wek stranbêjeke Kurd bangawaziya min we hemiya ku em xwedî li Rojava derkevin, xwedî li mînaka jiyana Rojava xwedî derkevin. Çeteler eliyle Rojava üzerinde yürütülen kirli savaş politikalarına karşı kadınlara ve halka umut olan Rojava devrimini savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Başta gençler ve kadınlar olmak üzere tüm halkımızı hala devam eden saldırılara karşı Rojava ile dayanışmaya çağırıyoruz. Şoreşa Rojava, Şoreşa Jinayê. Merhaba hevalno, îro hûn zanin cardin dixwazin êrîş bibine ser gelê Rojavayê. Dixwazin gelê Rojavayê dorpêç bikin, qirawan mînin. Lê Rojava berxwedêr e, Rojava raperîner e. Di cîhanê de şerekî hemdemîn rêxist li dijî kolonyalîstan. Îro em jî wek hunermendên gelê Kurd, wek rewşenbîrên gelê Kurd ji bona gelê xwe, ji bona gelê Rojavayê em bibine yek deng, dengê xwe cîhanê de bilind kin û tevger û rêxistina wan pîroz bikin û wan re bibine piştgirî û alîkar. Rojava tenê nîne. Li dijî şerê ku li Rojava diqewime gelê me werin em yekîtiya xwe bi netewperwerî piştgiriya azadiya Kurdistanê bikin. Ji bo şoreşa jinê ya li Rojava werin em bi hev re banga xwe xurt bikin, dengê xwe bilind bikin. Temaşevanê hêja miletê me yê qedirgiran. Banga min wek hunermendekî Kurd li hemû miletê me heye. Em dixwazin ev şerê ku li Rojava tê meşandin, ev şerê qirêj bê sekinandin, ji bo ku zarokên me, miletê me neyên qetilkirin û çanda me jî têk va neçe. Ji ber wî banga min ji we ew e ku hûn jî destê xwe di binê kevirekî kin ji bo aştiyê banga hemû kesan bikin. Ji bo xizmet û keda we ez dibêjim serkeftin ji îro pê ve û her hebin silav û rêz. Rojava şoreşa jinan e û hêviyeke mezin dide jinên cîhanê. Divê hemû jinên cîhanê ji bo hêviyên xwe xwedî şoreşa Rojava derkevin. Silav û rêz. Gelê me yê Rojava ne bi tenê ye. Bi rihê berxwedana Kobanê lazim e ku em Rojava xwedî derkevin. Dijminê gelê Kurd hemû bûne yek, lazim e ku Kurd jî bibin yek. Gelê me yê bi rûmet bibin yek. Li hemberê êrişê li ser Rojava dengê xwe derxin. Rojava rûmeta me ye. Rojava ne bi tenê ye. Belê evan e. Em dizanin ku demeke dirêj e li ser Rojavayê de polîtîkayê qirêj hene. Ev polîtîkayê qirêj îsa dest pê kiriye û berdewam dike. Em bizanin ku xweseriya Rojavayê xilasbûna cîhanê ye. Em hemû Kurd jî bi Rojavayê re ne, bijî berxwedana Rojavayê. Merhaba ez Baran Bozyel. Hûn jî dizanin şoreşa Rojavayê şoreşa jinê ye. Bangaziya me ew e ku gelê me yên her çar parçan bibin yek û hêz bidin gelê Rojavayê. Em wekî hunermendên jinên Kurd şoreşa Rojavayê silav dikin. Silav dost û rêhevalên hêja. Wekî hûn dizanin niha li ser Rojavayê Kurdistanê êrişên gelek dijwar tên meşandin. Em wekî hunermendê Kurd wan êrişên hovane şermezar dikin. Rojava rûmeta me û rûmeta gelê me ye, dilê me li gel xelkê Rojava ye. Rojava mînak û sembola rûmetê ye. Berxwedana Rojava wê hêz bide hemû çar perçeyê Kurdistanê bi teqez em ê ser bixin. Rojava dilê me ye. Rojava rûmeta me û rûmeta gelê me ye. Silav û rêz hevalno ez hunermend Kadîr Çat. Bangawaziya min ya me ji bona şoreşa Rojava xwedîderketina wê ye. Sed sal şinda Lozan xirab dibe û sînorên Rojhilata Navîn. careka din nû te ava dibin. Hewce ye gelê me yê Rojava tenê nehêl em tenê nehêlin. Şoreşa Rojava şoreşa cîhanê ye, şoreşa mirovatî ye. Şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Ji bo wê çeteyên DAIŞ'ê dibe ku êrişê xwe zêdetir li ser Rojava bikin. Gelê me yê Rojhilat, Başûr taybetî, Bakur û gelê me yê Ewropayê gerek vê baş bizanibe û em xwedî derketina mezin ji bona Rojava çêbikin. Rojava sînora gelê Kurd e. Sînora sor e ji bo me gelê Kurd. Bijî berxwedana Rojava. Rojava'nın aydınlık geleceğinin teminatı olan kadın devrimi yine barbarların saldırılarına direniyor. Sessiz kalma, Rojava'ya ses ol.